Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed der barên destkeftiyên jinan tê de axivî. Diyar dike ku ev şoreş eger ku hatibe vê astê ev encama destkeftî û heman demê xwe rêxistinkirin û sîstema xwe parastinê ya jinan e. Li gel wîna jî Newroz Ehmed diyar kir ku jin bi qasî ku bikaribin xwe birêxistin bikine dikarin destkeftiyên xwe biparêzin. Li gel wîna jî Newroz Ehmed diyar kir û ev bang li jinan kir. Banga me ji bo hemû jinan ew e ku di çerçoveya xweparastinê de, di çerçoveya ku netewa demokratîk xurt bikin ku bîrdozî û îdeolojiya jinan hîn zêdetir mezin bikin, xwe rêxistin bikin li gel wîna jî bikaribin vê Sûriya nû de jî xwedî li destkeftiyên xwe derkevin. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed derbarê pêşketinên li herêmê, helwesta HTŞ'ê, gefên êrîşê yên Tirkiyê û rol û misyona YPJ'ê di pêvajoyê de ji Ajansa Mezopotamyayê re nirxandin kir. Fermandara YPJ'ê diyar kir ku di serdema nû de hewl tê dayîn ku dîzaynekî dîrokî bê kirin û Sûriye di vê dîzaynê de cihekî girîng digire û wiha got, Wek YPJ û QSD'ê me pergalek li ser bingeha modernîteya demokratîk ava kiriye û tevahî gel û baweriyan digire nava xwe. Pêşengên pergalê jin in. Ev pergala heyî îdala ji bo demokratîkirina Sûriyê ye. YPJ û QSD'ê hêzên her beşê civakê ne ku bi pirsgirêkên azadiyê re rû bi rû ne. Newroz Ehmed teqez kir ku YPJ ne tenê li Rojava û Rojhilata Navîn, li seranserî cîhanê bûye temînata jiyana jinan e. Em şoreşa Rojava wekî serkeftinekî jinan dibînin. YPJ berhama mejiyê pergala demokratîk a hatiye afirandin bi xwe ye. YPJ artêşeke ku li ser bingeha îdeolojiya rizgariya jinan têdikoşe. Jin dikarin destkeftiyên xwe bi qasî ku dikarin rêxistin bikin biparêzin. Newroz Ehmed daxuyanî kirin ku ger hikûmeta veguhêz a niha ji navendî û otorîteriyê tawîz nede, tişta ku bi serê Esed hat wê bi serî wî jî were û got, Di lêgerîna li çareseriyekî demokratîk ya bi hikûmeta veguhêz a Sûriyê re em ê dest ji destkeftiyên xwe bernedin. Newroz Ehmed eşkere kir ku mijara sereke ku tê mereqkirin entegrebûna YPJ'ê di nava artêşa Sûriyê de ye û got, Em dixwazin avaniya me ya bêhempa wekî modeleke li seranserî Sûriyê were bicihkirin. Wekî YPJ'ê em dixwazin li seranserî Sûriyê rolekî bi heman mîsyonê bilîzin. HTŞ'ê jî di nav de em ewlehiya jinan radestî tu rêxistinekî mêran nakin. Di vî warî de Entegrasyon yekbûyînekê di xwe de dihewîne. Ev yekbûn dê rolekî mezin di demokratîkbûna Sûriyê de bilîze. Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed teqez kir ku tecrûbeya herî mezin ku YPJ'ê bi dest xistiye ew ku nehişt ku tu jin bêrêxistin bimîne. Wekî jinên ku li her derê Em dixwazin xweparastina xwe pêş bixin û rêxistinekî bihêz biafirînin. Wek YPJ'ê em bang li hemû jinan dikin ku di çarçoveya xweparastinê de xwe bi rêxistin bikin.